Belê temaşevanên hêja do hevkara min Helebçe Se'dûn li Sengerê şer bû li nava pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bû lê niha li stîdya Arkê Helebçe li gel min e. Helebçe dema te baş be. Doh li Sengerê şer bû di nava pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê de bû. Ew şer li cihê tu lê çawa dest pê kir, moralê pêşmerge çawa bû? Nalîn em berî operasyona Musil bi pênc demjimêran na wila bi şeş demjimêran saet duwazdeyê bi şev em gehiştin wê deverê. Saet 4:30 pêşmerge ketin di amadebaşiyê de tevgera xwe kirin, otomobîl hazir kirin, ketin otomobîla de û bi rê ketin. Berî ku bi rê bikevin jî tişta herî balkêş dîlan kirin. Dîlan kirin yanî bi moralê bi moralekî gelekî bilind û berz beşdarî şer bîn. Gehiştin heta Satir ji bo Satir qut bikin. Ji wê dê em ji xwe qut bîn em çûn Çiyayê Zertik û ew derbas bîn. Hêza Leşkerê Roj kilîta yekê ya operasyona Mûsil di destê wa de bî ewa vekire, satirê yekê ewa vekire, hêza êk, foca êk jî bi taybet yanî ew satir vekir û derbasî bi hamir û mudereata derbasî wê deverê bîn. Yekem gund Leşkerê Roj kontrol kir, gundê Basixra. Piştî ku ew dever. Li kîjan aliyê Mûsilê dikeve? Li rojhilatî, li rojhilatî Mûsil xwe dikete bin çiyayê Zerdik. Li wê derê peyre piştî ew gund şikandin yanî Leşkerê Roj ew kontrol kirin. Hemer û mudereat yanî karê xwe berdewam kir heta giha mefreqa Hemedaniyê. Piştre hêza do jî û supayê pênc û çar jî derbas bîn. Hêza do jî bi rastî şerekî gelekî qurs kirin li gundê Şêx Emîr. Li wê dekê mixabin şehîdek jî dan neqîb berxwedan li wê dekê şehîd ket. Lê tu birîndarê wa tune ne û niha ew li gundê Şêx Emîr dimînin. Helebçe wek em dizanin di nava leşkerê roj de hêza keç jî heye. Keç di vî şerî de beşdar bûn di şerê Mûsilê de. Belê Nalîn wek her car em dibînin pêşmergeyên keç jî mil bi milê xortan e di çi operasyonê de yanî di operasyonê Herêma Kurdistanê hemiyê de hêza keç jî beşdar in. Vê carê 25 keç ji carê dîtir gelektir bîn 25 keç beşdar bîn ew jî rola wa jî wekû piştevanî bî ji hêza xorta re. Piştî ku her du gund kontrol kir û xalê xwe deynan tê de, hêzên keç jî hatin dabeşkirin li ser wan xala. Ew jî wek xorta bi erkê xwe diradibin, çek li milê wan e, şer dikin. Yanî çi cudahî di navbera wa û xorta de tune ye. Belê Helebçe yanî wekû te di raporta xwe jî got ev ne cara yekê ye ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di şerê li dijî DAIŞ li Herêma Kurdistanê de beşdar in. Beriya niha di şerê rizgarkirina Şingalê de li Çiyayê Zerdik jî gelek destan jî tomar kirine. Lê di vî şerî de, di şerê Mûsil de ez dixwazim we yekê bizanibim çi ferq û cêwazî di navbera şerê Mûsil û şerê berê yê ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê tê de beşdar bûn? Şerê Mûsil ev du sal û çar meh e. Mûsil di wê deverê DAIŞ di wê deverê de ne. Fe li wê dekê hêza wa bêhtir heye li deverê dîtir. Lewma ev şerekê gelekî qurs e, şerekê mezin e jî. Ev e cêwaziya di navbera wê û operasyonê dîtir de ne. Ez dibêjim yanî bes ev bî, ji ber min jî ev pirsyar şiwa kir û ev bî yanî cewaba wan. Belê gelekî spas nûçegihana me Helebçe Se'dûn, gelekî spas li ser romalkirina te jî ji wê operasyonê û li ser beşdarbûna te îro li Stûdyo Arkê gelekî spas.